سێ رێکەفتن bi serpereştiya Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî û bi dehan destpêşxeriyê navbînkarî û yekrîziya navmala Kurdî li Rojavayê Kurdistanê sînor ji kiryar û siyasetên PYD derbarî tekalî û xweferezkirinê û valakirina Rojavayê Kurdistanê nedayînin û ew hemû rêkeftin û destpêşxerî hatin binpêkirin. Havîna sala 2012 an ku piştî derdora salekê ji destpêkirina şoreşa Sûriyê rejîmê hin navçeyên Rojavayê Kurdistanê radestî PYD kirin. Di heman demê de rejîmê hemû dezgehên xwe yên xizmetguzariyê û dezgehên fermî yên hikûmî hiştin. Li bajarê Qamişlo û Hesekê jî rejîmê hebûna xwe ya leşkerî berneda û ta weke îro jî liv û tevger û çalakiyên xwe yên leşkerî û yên Partiya El-Be'es berdewam e. Kar û erkê yekem û pêşî ku PYD dest pê kir berê xwe da dijberên Esed, êrişî xwenîşandanan kir û bi dehan serkird, teror kirin û revandin. Ji bo bicîkirina erkê xwe li şûna rejîma Esed, PYD xwe gihand asta pêkanîna komkujiyan. Li Rojavayê Kurdistanê jî bi dehan komkujî derheqê malbatên Kurd û xwenîşander û aliyên siyasî pêkanîn, mîna komkujiya Amûdê û komkujiya Tilghezal û komkujiya malbata Bedro, komkujiya malbata Şêx Henan û komkujiya Birj Ebdalo û komkujiyek derheqê hejmarek endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Efrînê. Bi piştevanî û hemahengî bi rejîmê re PYD hin bi hin xwe bihtir bi rêk xist û çekdarên xwe ava kirin û yekser ew çekdarên xwe li dijî miletê Kurd û dijberên xwe û yên Esed pêkanîn. Ta weke îro jî bi dehan serkird û endam û alîgirên rêxistin û partiyên Encumana Niştimaniya Kurd li Sûriyê her wiha çalakvan û rojnamevanên Kurd di zîndanên PYD de ne û çarenivîsa wan nediyar e. Her wiha bi dehan serkird ji aliyê PYD ve hatin sergûnkirin û nefîkirin. Dezgehên PYD yên nav li wan dikirin xizmetguzarî bûn alav û destê bijîkirina siyasetên PYD û rejîmê li ser miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Leşkeriya neçarî li ser ciwanên Kurd û şehîdkirina wan bû bereyên şer li Raqa û Tabqa û Dêra Zorê hatin ferezkirin û bû sedem bi hezaran ciwanên Kurd ji Rojavayê Kurdistanê koçber bibin. Li Taxan jî PYD komînên xwe ava kirin û hemû hûrgiliyên jiyana rojane ya welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi wan komînan vegirêdan ku welatî nikarin tu liv û tevger û pêdiviyên serekeyên jiyanê bi erêkirina wan komînan bi dest bixin. PYD berdewam iddia û bihaneya wê yekê dikir ku nabe ji bilî hêzeke çekdar li Rojavayê Kurdistanê hebe û di heman demê de bi dehan grûpên çekdar li navçeyên dibin kontrola wê de yên pêkhateyên din hatin avakirin, mîna Sotoro, Sanadîd, Beravaniya Niştimanî, Ketîbeyên Be'es û bi dehan ketîbe û grûpên bi ser hozên Ereban ve li navçeyên Bakurê Sûriyê jî. PYD iddia ragihandina federaliyekê li Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê kir û iddia kir ku wê ew navçe ji destê rejîma Esed rêzgar kirine û ta weke îro jî rejîm hebûna xwe ya leşkerî û dezgehî û Partiya El-Be'es li nava bajarê Qamişlo û Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê heye. Nêzîkî 6 salan li ser desthelatiya PYD li Rojavayê Kurdistanê re derbas dibe. Ji hemû aliyan PYD dijminên Kurdan bihtir kirine û li ser asta navxwayî jî Rojavayê Kurdistanê ji Kurdan û bi taybet çîna ciwana vala kiriye û piştî ku şerê Daişê bi dawî hat, êdî gef li ser navçeyên Rojavayê Kurdistanê bihtir dibe û tevî bangên yekrêziyê û li xweveger ji bo PYD lê PYD li ser siyaset û kiryarên xwe rij de û ji bo wê yekê jî roj bi roj rewşa giştiya Rojavayê Kurdistanê xerabtir dibe. Êrişên ser Efrînê jî weke numûne tevî ku rejîmê ew navçe radestî PYD kiribû. Lê niha rejîm navçeyê ji PYD qebûl nake û Efrîn bi giştî ji ber siyasetên PYD bûye mîna zîndaneke mezin û bûna ardoyeke milmilaniya navbera Qendîl û Tirkiyê û çareserkirina kêşeyên lîstikvanên sereker li Sûriyê û tu kes nizane berê Rojavayê Kurdistanê bikuvaya.